Tamasha var neca, li midyata merdin eci, pişti ku li navenda malbat u jinan ve bu, jin beli xadidine vederi, tevi kursen sınati hindi bin. Ligori, rev reybazin koronaya hareket dikin. Hem temba hevdu, hem be hevdure sınati çeydikin. Hem ji bi havalin xwere be hevdure demeke, xoş derbas dikin. Şaredariya medyada jibo ku jinji malê derkevin û bi zinaeteke re mijûl bibin qursên hunerê vekirin. Li navenda malbat û jinan a medyada heta niha bi sedan jin perwerdeya hunerên destkariyê dibin. Bi saya virê niha bi dehan jin debara mala xwe bi zinaetên xwe dikin. Birekten mesela xod almen avoka terapi ke juara çedbe xwa başi set mişkin tişte god almenin avji hne dire da almenin satışa vad be ek maddi gelir juara sağlanmış be kar berin ha ne bul ve mitiyade mesela men zani bu tişte ki halo oxti avder ve buyum ten xod almen hani filografi bejin am xod almenin meşhur vana çetkin hem jboy maddiyate hem jboy manevi hani jmer baş çebu Bisaya kursen şaredariye jin hem tevli civak edibin, hem jî tiştên ku çê dikin difroşin û debara xwe pê dikin. Belê xebera me a dawî jî bi vî awayî bû temaşevanêja. Bi vê xeberê ez ji we xatir bixwazim, sibê heft nîvan ji herêmê, ji Tirkiyê, ji dinyayê. Xeberên gelekî berfireh em ê bînin ser ekranê, heft nîvan, bendame bin, Hun kudere ben TRT Kurdî li vederiye.